Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ev qetliama ku vê paşiyê ji nêz ve li Yemenê hatî kirin, bilxase li wan zarokê masûm ku hatî kirin ji teref Siûdî Erebistan û muttefiqê xwe ve em tel'în dikin. Ev qetliam qetliameke zehf çepel e, zehf kirêt e. Ev yanî ez qenaet dikim ku temamê melek û cin û însan û erd û asîman va qetliamê wiha tel'în dike. Ev mesele hadîsa Yemenê jî em zehf li ser dêşin, em zehf pê mehzûn in. Yemen welatekî îslamî gelekî mubarek e. Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem pesnê Yemenê daye di gelek hedîsê xwe de. Ama ji xwe Siûdî Erebistan ekserê misilmana wa nas dikin çi ne. Bilxase vê paşiyê bi temamî 100% bi Amerîka hereket dikin. Amerîka zulma ku li alema îslamî dike dixwaze bi destê hinek însanê wiha bike. Amerîka dixwest vê van îşê çepel dixwest pêşî bi destê Tirkiyeyê bide kirin wa bêxe pêsîra Îranê de. Ama Tirkiyeyê di wê meseleyê de bi eqil hereket kir, xwe ji Amerîka re nekire alet. Em wan di vê xisûsê de tebrîk dikin. Ya ku bi misilmana jî dikeve ev e. Lê belê îro ev wezîfe bi temamî Amerîka daye Siûdî Erebistan. Ji ber vê nakê Siûdî Erebistan ez qenaet dikim wê emrê wê kin be piştî va qas qetliama va tiştê ku dike. Çimku temamê qelbê misilmana, temamê qelbê însaniyetê dêşîne. Lê belê ev terefê dî jî di wê dilê de terefê Yemenê ne terefê Siûdî Erebistan tenê terefê dî jî em wan masûm nabînin. Di wê meselê de paya wa jî di van cînayeta de heye. Em umîd dikin ji Xwedê Teala ku özellikle misilmanê ku hêviya misilmana ji wa heye, umîda misilmana ji wa heye, diha besîretlî hereket bikin. Xwe nekine alet ji bo ku diha cînayetê mezin werine kirinê di heqê misilmana de, di heqê masûma de. Xwedê Teala van musîbeta, va belaa ji nav misilmana rake, misilmana hişyar bike, bîne ser hişê wa. Û Xwedê Teala însanê ku zalim in jî cezayê zulma wan bide wan û zulma wan li ser însanê masûm nedomîne. Li hember van hadîsê wiha ev hadîsê wiha ku qelbê temamê însaniyetê dêşîne. Medya û bêdeng dimînin ekseriyet. Dinya bêdeng dimîn dimîne. Tabî dinya îro îbaretê ji ê bi quwet e. Wexta ku deng dernakeve ne ku mana ku ti kes însan va tel'în nake, dengê xwe bilind nake. Gelek însan dixwazin dengê xwe bilind dikin, însanê xîretkêş, însanê misilman, însanê bi ku dilê wa li ser mazlûma dêşe. Lê ji ber ku quweta wan tine ye dengê wan dernakeve. Ê ku dengê wan derdikeve dengê ê bi quwet in. Ê ê bi quwet jî li terefê zaliman e. Ji ber ku li terefê zaliman e naxwazin zulma zalima xuya bike. Ji ber wênakê tişnedî piçûk mezin dikin, wan dixine gondem û ev hadîsê wiha mezin ku qelbê temamê însaniyetê dêşîne wan hadîsa bin perde dikin, nahêlin ku bê xuya xuyakirinê. Mesele ev e, ji ber ku îro dinya di destê çend heb quwê emperyalîst de ye, ew emperyalîst jî tiştê ku di lehiya wa de be, di menfeeta wa de be, wa tişta dixin gondem, li serê xeber didin, gelek edebiyata li serê dikin û tiştê ku ne di lehiya wa de be jî hîç nahêlin ew deng derkeve, nahêlin ew tişt bê xuya xuyakirinê. Ji ber wê nakê vê vêga dinya di çerxa zalima de diçewt tê. Êdî ama yanî Rabbekî vê kaînatê jî heye. Ew Rabb li hember va tiştê hanê bêdeng em emîn in namîne. Ama dinya ciyê îmtîhanê ye. Ji bo ku her kes îmtîhana xwe derbas ke, ka eceba merivê terefê zalima bigire ya merivê terefê mezlûma bigire. Vêga însan di îmtîhanê de li midetekî ji bo ku her kes îmtîhana xwe bibîne Xwedê Teala ji zalima re dengê xwe nake. Ema mutleqa Xwedê Teala piştî ev îmtîhana însan ew kibe wê Xwedê Teala çavê zalima derxe. Wexta Xwedê bi pêsîra zalima bigire kes nikare wa ji destê Xwedê xilas ke. Ve tarîx jî va tişta daye nîşandan. Gelek qewmê ku zêde zulm kirine îro em dinêrin ketine çöplika tarîxê de û çûn çûne.